Siyasetmedar Zuhêr Mihemed ji Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te kekê Zuhêr. Kek Zuhêr her kes vê pirsê dike. Yanê ev tiştê ku niha li Sûriyê rû dide senaryoyeke, planeke yan jî di rastiyê de şikestina rejîmê û piştgirên rejîmê ye? Bi rastî ku mirov hinekî vegere paş de rejîm sedema sereke rejîmê ku tim ji danûstendina ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî diriviya û cihê xwe jê diguhert tim li li wê wateyê dinerî çi wekî leşkerî dixwest ku çareser bike pirsgirêka Sûrî. Ew ê sedema hanê hişt ku bi rastî îro ev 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 rewşa ku bêguman bê yanî ev deve ev berî du meha di rewşa salekê de ji kare ji heftê oktoberê de dikare bêje krîza ku çêbû di navbêna yanî Hizb Hemas û û Îsraîl de dûrakê piştî wêna Hizbullah de Bombebarkirina ku Îsraîl di hundirê Sûriyeyê de di hêzê li Îranî di leşkerê milîşyatê Îranî di mentiqê de di Sûriyeyê de bombebaran dikirin. Ew ê vê vê rewşa hanê hişt ku îro rejîm lawaz be gelekî ji ber ne rejîm e rejîm karîbû ku biparêze di heta vê qonaxê Hizbullah û û milîşyatê Îranî ew bûn a ku yanî wek dibêje di hundirê Sûriyê de netiştin eyd yanî tevger bibe. Vê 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 rewşa a nuh hişt ku ev krîza ku îro îro em wek dibêje em tê de ne ev roja rew ev wek dibêje rewşa nuhî ku ava bû di hundirê Sûriyê de ku li fesailê muarada Sûrî ku karîbûn derfet bidîtana Gokarî yanî xwe derbasî Helebê bûn yan dibêje Idlibê, Helebê dûrakê îro dorpêçkirina Hemayê ye. Bi rastî serdema sereke rejîm bû a ku tim nexwest ku têkeve çareserkirinek. Kekê Zuhêr, Kekê Zuhêr ji xwe rejîma Şamê heta îro jî bi piştgiriya Rûsyê, piştgiriya Îranê li ser piya ma. Lê di vê vê êrîşê de yanî bêdengiya Rûsyeyê, bêdengiya Îranê çima wisa lê hat? Temam mamoste yanî wextê ku mirov bê lê binere ji ber carek din vedigere rejîm a ku nikarîbû di nerîna min de negot bêdengiya Îranê Îran ne yanî lawaz e lawan ne me got berî ana milîşiye milîşiyatê Îranî li her deverê li Di Sûrî de, di Libnanê de, di yanî di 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 Yemenê de yanî pir wek dibêje derb xwarin. Belê. Lê Rûsya lê Rûsya yanî wek ku tê xwanêkirin bêdeng ji ber ku bi rastî di di gera dawî de di esîtane de jî nikarîbûn bikene encamekê pevre hersî dewletê garantor ji bo krîza Sûriyeyê. A ku Rûsya tim dixwest û tekez dikir ku ji bonekê dan û sedinek di navbêna Tirkî û rejîma Sûrî de bê kirin, lihevkirinek, lê Sûriye wek rejîm tim jê direviya, tim nika yanî ew ew reva ku jê dibû nirîna min de bêtirî wêna nikarîbû ji bonekê Îranê a ku qebûl nedikir. Ew ew hala halê di nerîna min de ev derfet wek dibêje li dar ket û diyar e ku îro rewşa Sûrî ketiye qonaxeke din de û rejîm û hevalbendê wê ji ber vê yekê jî a ku ana we anî ziman ku wezîrê ji derve yê hersî dewleta têkiliyê de yanî Tim yani wek têkiliya de ne ji bona kê çareserîkê ji bo vê rewşa îro gog ava bûye. Kekê Zühêr nuha yanî İsraîl dibêje destê min di destwerdaneke min di vê rewşê de nîne. Amerîka dibêje destwerdaneke min nîne. Tirkiye dibêje yanî bi awayekî fermî wekî hikûmet dibêje me qet destwerdan nekiriye. Ê paşî bê alîkarî, bê piştgiriyekî derve ev hêz çawa karîn di demekî wisa kurt de xakekî wisa berfereh bi dest bixin û bi çekên giran, dronan tu vê rewşê çawa dinirxîne? Bi rastî dewlet her dewletê ku xwedî bandor û ê ku garantor in ê ku xwedî bandor in di krîza Sûriyeyê de. Bircewendiyê wan hene bêguman e. Lê em vegerin demeke hinkî qonaxeke baş paş de di Amerîkan û Tehalifa Hevbendiya Navdewletî a ku ki tim dixwestin ku ki di sînor bigirin li ber milîşiyatê Îranî di navbêna yanî Sûrî ji Iraqê re yan bi Libnanê re heta ku bê dawî hat xwanêkirin yanî ew maberê ku di navbêna Libnan û Sûriyê de Îsraîl jî baş lê xist, berî wê na tim Amerîkana dixwest ku di navbêna Iraqê û Sûrî de jî ew ew sînor bên girtin. Yanî ev ji demeke dirêj di kar jêr dihat kirin ji ber ku evaya dibû sedemê ku gi rejîm li serê xwe eşk bike û tu yanî gava navêjî ji bo çareseriya siyasî de. Belê kekê Zuhêr kekê Zuhêr em ger vegerine ser rewşa xwe. Rewşa Kurdan çi lê tê? Niha bi hezaran kes bi rê de ne, birçî, ez te re bêjim di vê sermayê de. Rewşa Kurda çi lê tê kekê Zuhêr? Bi rastî rewşa Kurda gelekî wek dibêje bi şêwakî tê kirin ne gelekî wek tê xwestin ku em çi bêjin ku ew kesê ku îro li Şehba bûn li Şêx Meqsûd bûn bêtirî wê xelka me yê Efrînê bûn a 2018 de wek dibêje penaber bû koçer bû ku çûkiya yanî Şehbayê de Şêx Meqsûd de Îro rewşek nuh bi ser wan dihat a ku bi rastî em me bang yanî wek dibê me xwest û me daxwaz kir ku ji ji dostê xwe ji Amerîkana, ji Fransiya, ji Tirkî ku alîkar bin ku xelk karibin vegerin devera xwe, vegerin malê xwe, vegerin ser milk û malê xwe bi rastî. Lê bê mixabin yanî em wek encûmen wek hindamê encûmenê di hundirê hevbendiyê de Me hewl dan bi rastî bi Tirkiyê re, bi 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 hikûmeta demkî re, bi bi serokê Fesaela re gi alîkar bin, gi banga wan hebe ji bo xelka Efrînê ku karibin yanî vegerin. Kekê Zuhêr tu dizanî Kekê Zuhêr niha metirsiyek li cem Kurda heye. Mesela ev hêzên çekdarê opozisyonê li Efrînê binpêkirinên gelek berfereh kirine. Yanê Kurd ditirsin li van cihên din jî ê ku niha êrîş li wan tê kirin ev hêzên opozisyonê yanê bi awayekî xerab miameleyê li gel Kurdan bikin. Hûn wekî encûmen di vê mijarê de sekna we çi ye, helwesta we çi ye? Kek Cemal, helwesta me zelal jî destpêkê de diyar e ku em yanî heger ku Alternatîveke din li ba xelka me heye a ku bi rastî wê bêtir aram be û bêtir yanî em deverê vala bikin, ew tişkî din e lê ku em bixwazin em vegerin ser milk û malê xwe, em li ser yanî xaka xwe bin, bi rastî tê xwestin ez nabêjim wê hesanî ye, ez nabêjim derî wilo vekirîn û bi rehetîkê wê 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 karibin her yek cî bibîne di li vegerê. Lê bêguman e wê xweştir bi ji girokê didwa hinek astengî hebin, hinekî zehmetiya bikişînin, çêtir in ku giş demeke dirêj bimînin dûrî xaka xwe, dûrî milk û malê xwe. A ku em bêtir dibînin wê ne yanî tiştekî baş be. Ji ber vê yekê jî em daxwaz dikin ku bi rastî her yekî karibe, ne tenê her yekî karibe, her yekî Kurd, her yekî Efrînî ku vegere ser milk û malê xwe. Ê me jî tiştê ku ji me tê, ji me tê xwestin ê ku em karin em ê bêguman em ê nedin paş, em ê nedin yanî xwe ji pê ve nekişînin. Kekê Zuhêr di nav di nav Kurdan de yanî fikrekî berfereh jî heye. Yanî tê gotin ji vê krîzê dikarê çareseriyek baş jî ji bo Kurdan derbikeve. Dîtina te çi ye? Bêguman evaya derîk yanî ne tenê ji bo nekê Kurda ji bo tebaya Sûrî a ku gi rejîm û hevalbendê wêna tim yanî paşguh dikirin tu wilo bi cidî nedistendin ji bo çareserkirinek siyasî ji bo pirsgirêka Sûrî di biryarê ku hatibûn stendin di nav dewlet biryara 2254 a hatibû stendin ji bo pirsgirêka Sûrî. Lê îro îro ev rewşa nuh yanî wek dibêje rewşeke nuh ava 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 bû. Ava kir ku gi Sûrî û hevalbendê xwe tev de û û civaka navdewletî çareserîkê jêr bibînin. Ew çareserî. Tenê tê dîtin çareserîk siyasî a ku danûstendin nuh bibin û rûniştin çêbibin bi şêwakî ceddî nîzam û hevalbendê wêna rûnên ji bo çareserkirinek siyasî ji pirsgirêka Sûrî re a ku em dibînin di çaresera çareserkirina pirsgirêka Sûrî dibe çareserkirina pirsgirêka a Rojhilata Navîn bi tevayî di nerîna me de. Gelek spas bo te kekê Zihêr Mihemed siyasetmedar ji Stenbolê mêvanê min.